Niha jî bera xwe dime cem mamoste Hewa Se'dûn Hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Diplomasî ya Bereya Aştî û Azadiyê de ku gotûbêjîya li ser daxuyaniya Bereya Aştî û Azadiyê bikin. Mamoste Hewa ez dem baş beriya hemû tiştekî. Êrîşa ser paytexta Herêma Kurdistanê ku hatiye kirin bi mûşekên balîstî ji aliyê Îranê ve ji aliyê berê ve çawa tê şirovekirin û çi cure metirsî ye? Silav û rêz kek Zinar. Bê guman yanî ev destwerdanê li rewşa Iraqê bi giştî de û Herêma Kurdistanê bi taybet û ne cara yekê em mûşek tên avêtin vê carê belkî bi rengekî rasteqîne Îranê wek berpirsyariya xwe da nîşandan li ber de lê ji berî niha jî mêlîşiyatê ser Îranê ve girêdayî her ev destwerdan kirine û her xwestiye Aramiya heyî li Herêma Kurdistanê û giraniya Herêma Kurdistanê li rewşa siyasî ya Iraqê giştî de û her wiha ya deverê bi giştî ne tenê li Iraqê de dixwaze têk bide. Ji ber Îran wek welatekî em hemû pê dizanin yanî piştî hilweşandina rejîma Be'sî diktator û guhortinê li hundirê Iraqê de çêbûn. Bin beşekî siyasî li Iraqê de qebûl kirin Îran wek welatekî ew a bêhtir biryara wa destnîşan dike. Ne tenê destwerdanê li Iraqê de heke em dêna xwe bidin rewşa deverê timamî de îro bûyerê li Iraqê çêdibin, bûyerê li Yemenê çêdibin, bûyerê Libnanê çêdibin, bûyerê li Sûrî çêdibin. Her wiha Îran dixwaze bin siha navekî de mixabin dînî istismar dike ji xwe re, meselek olî, taifî istismar dike ji xwe re, lê li bin siha wê de berjewendiyên ê siyasî wek welat dixwaze dîsa rola ew împeratoriya Farsî wek ew dide ber çavê xwe. Xwedî rol bê û destwerdan bê li hundirê devera de. Îrada siyasî ya li Herêma Kurdistanê û serkirdeyên Herêma Kurdistanê û her wiha îrada miletê Kurdistanê hebûna biryara wê serbixwe bi têkilî çi têkiliyê xwe yê navdewletî çi têkiliyê xwe yê li hundirê Iraqê de û hewldanên wê peydakirina aramiyê li Iraqê tevayî de û li Herêma Kurdistanê de û serweriya biryara siyasî ev ne cihê rehetiye bi nisbetê Îranê. Ji ber wê yekê tim û tim em dibînin Îran dixwaze mihana peyda bike û bêguman nisbetî me wek xelkê Kurdistana Sûrî wek Sûrî ne aramî. Ku armanca Îranê ne armanckirina konsulxaneya Amerîkayê li Herêma Kurdistanê belku armanckirina îradeya gelê Kurd e û serbixweyiya wê ye. Bi gumana min de ew rast e yanî hek em dêna xwe binê heke Îran bi rastî wek mihanê dikên mesela çi bûyerên dibê yanî Amerîkî wextê Îraniya têxê armanc ji xwe re yan Îsraîlî li hundirê Sûrî de Îraniya têxê armanc ji xwe re û nekokiyê nabêna wa de hene Îranî em hemû dizanin îro Çi li biriya Hizbullah li Libnanê, çi biriya rejîma Be's li Sûrî bi dehê kîlometrata tenê dûrî Îsraîlê ye, dehê kîlometrata tenê dûrî xalên bingehîn ê Amerîkanan e. Lê mixabin yanî hemû armanckirina xalên bingehîn ji qîbelê Îsraîl û Amerîkiya ve nekariye yek rojê wekî dibêjê bersivekî bidê. Ne wê û ne alîgirê wê nekariye bersiva bidê. Lê mebesta wê a sereke têkbirina aramiya li hundirê Kurdistanê de, mebesta wê sereke bixwazê serkirde û her wiha miletê Kurdistanê wek çawa beşekî xelkê Iraqê îrada xwe, beşek ji rejîma Sûrî yan Hizbullah li Libnanê Îrada xwe teslîmê Îranê kiriye, dixwaze wê îradê ji Herêma Kurdistanê wergirê lê ew nayê qebûlkirin cem Herêma Kurdistanê û sedemên sereke jî yanî armanca wê bi gumana min de hek bi rastî mesela îdîaatê wê tenê dixwaze li meselek navxweyî de li hundirê Îranê de bide xuyakirin wela wek mihwerê nabêna du kevana de lê dikin. Mamoste Hewas? Mesela Belê. Belê. Belê dengê te hate birin kerem ku mamoste. Mesela misilman mesela misilmantiyê û yan mesela şîa û yan mesela Filistîn û mesela nizanim çi bi rastî xapandine tenê xapandineke tê kirin zêdeyî wê tune ye ji ber li ser erdê em dêna xwe bidinê hek rast e dixwaze bersivê bide yan Îsraîl yan Amerîkana gelek cî hene li ji derveyî Herêma Kurdistanê dikarê bersivê hek dikarê bidê dikarê xwe wekî dibêje gor gor hêza xwe têkilî û nêzîkbûna bike lê baweriyê me de Başa mamoste Hewaz di vir de Amerîka ku weke dê xuyakirin tê armanckirin li Herêma Kurdistanê ji ber çi Amerîka Bi cidî bersiva Îranê nadê û sinûrekî ji van mûşekbaran re nadeynê. Jixwe yek ji tiştên sereke ne tenê li hundirê Herêma Kurdistanê de belkî deverên cuda cuda tu dêna xwe bidê dema taliyê de yek ji tiştên metirsiyê çêdike. Anha tu dêna xwe bidê bûyerê li Ukrayna çêdibe. Helwesta Siûdiyê û Îmaratê ji bûyerê Wek hevalbendên Amerîkiya helwesta wê niha xwe dê nîşandan wek bê alî li meselê de girêdaye. Tirsa wê ji helwesta Amerîkî yanî çima Amerîkî bê helwest dimîne ji gelek mesela yek nisbetî wa belkî tiştê giring bûyerê li Yemenê çêdibin. Gelo çimanê Amerîkî bê deng in li pêşiya tehdîda Îraniya û destwerdana wê li hundirê Yemenê yan îstihdafa gelek xala li Mîlîşyatê pê ve girêdayî li Erebistana Siûdiyê yan li Îmaratê wextê îstihdaf dikin. Çiranê Amerîkî li wê dê bê deng dimîne yan Libnanê çira bê deng dimîne. Eynî wext bi nisbetî Herêma Kurdistanê. Bi rastî yanî Amerîkî dema taliyê de nêzîkbûna wê û têkiliya wê bi stratejîk Dûrî dirêj nêzîkî mesela ew dibe lê ew metirsiyê li rex hevalbendên yan hulefayê Amerîka li deverê hemwê de hinek metirsî bi xwe re têne û peyda dike. Ji ber hinek nimûne çêdibe ne cihê rehetiye bê helwestiya Amerîkî ye. Amerîkî wextê hevalbend e, hevalbendî gereke ne bi vî rengî nêzîkbûn û têkilî jê re bê. Cîk em bêjin wek Herêma Kurdistanê Wextê tê îstihdafkirin bi hiceta Amerîkiya yan ji hevalbendên Amerîkiya gereke helwesta Amerîkiya baweriyê me de ji wilo zêdetir bê, gereke têkilîne xurttir bi vê meselê re bike û baweriyê me de Amerîkî dikarê sînora danê ji gelek mesela re dikarê sînora danê. Tevlî karên xirab tim hêzên dixwazin xirabiyê bikin hewldanê xwe dikin bikin lê bi gumana me sînor mumkin e werê danîn wextê îradek felî hebe. Gelek spas ji bo mamoste Hewas Sadûn Hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û Dîplomasî ya Bereya Aştî û Azadiyê ku tu min re bûyî. Gelek spas.